tec'al beyneke we beynallahi xebî'e. Mabênê xwe û Xwedê Teala de emelekî salih bike. Tiştekî veşartî bike kes nizanbe xeyrî Xwedê Teala. Lillahi Rabbil Alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibî, Yewme tubla seraîr. Sirê rî qiyametê çî veşartî kê derkevê. Got heger rindî bê heger got xerabî bê kê derxê Xwedê Teala. Defterê te da gî yazmîş kirî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibî mabênî xwe û Xwedê Teala de emelekî salih bike bira dizî bê. Kes nebînê xeyrî Xwedê Teala. Kes nizanbê xeyrî Xwedê Teala. Welew di rik'et nimî bû, welew sedeqak bû, welew zikrek bû, ey emelî salih, xebî, edbî tiştekî veşartî mabênê te û Xwedê Tealan de be, pê rê qiyametê belkî Xwedê Teala sebî xatirî wî emelî gurê te af bike. Ser vî tiştî em hîkayake bêjin, qisetekê bêjin î vî zemanî ne zemanê berê. Dibê rokê terzîciyak hebû, terzî va cilan didirû hebû al vêrê xwe xweş bû. Al vêr milet gişkî pir dihate cem. Diçû û dihate cem û qesabekî li kêlekê bû. Qasê goşt bela dikir li feqîran, li yêtîman. Ê yekî mehelê de bû di wê halî de, di wî gundî de ê dinêrê vî qesab xêran pir dike. Dinêre goşt dûm derdixe dide feqîran, dide yêtîman û dinêre vî terzîcî, dinêre halê xwe xweş e, al vêrê xwe xweş dibe, milet pir dare cem dikirre. Ê tehmûl nekir, rok di dê sisê talê pê re çi got? Bi wî kalî re, wî xwedî terzî re got tu çira rokê xêrekê nakî? Got tu nimiyê dikî, tu çira xêran nakî? Got al vêrê tê xweş e jî, perê tê pir in jî, çira tu xêrekê nakî? Çira tu rindiyekê nakî? Wî terzîcî keniya û rokî ken dengê xwe nekir. Xwedî goşt bela dike, qesab goşt bela dike. Heftak çû goşt sekina înan feqîr û yêtîman bela nake. Goyê hanî va şora terzîcî ra kir hate cem wî qesabî. Go bû çendake tu goşt îna bela nakê çi ra? Go wella ê hanî go pere didayî min. Digo goşt bela ke li feqîran mir. Go kî ye? Go ew terzîcî hanê. Ew terzîcîya. Ê cilê didirûn, ewa wayî pere dida min, heftelix, hefte hefte pera didane min, digot va perana goşt bela ke li feqîran û yêtîman, goşt bela ke li feqîran û yêtîman. Ewî mêrkî çiqas poşman bû. Got min nizanbû wî va emela dike, fikra min qesab dike. Ec'al beyneke we beynallahi xebî'e. Mabênê xwe û Xwedê Teala de emelekî salih bike. Tiştekî veşartî bike kes nizanbe xeyrî Xwedê Teala. Bira çi însan emel kir bira îxlas tê de hebe ne hem derdê îsên rizabûnê milet be derdê îsên rizabûnê Xwedê Teala be. Bira çi însan emel kir bira îxlas tê de hebe ne hem derdê îsên rizabûnê milet be Derdê îsên rizabûnê Xwedê Teala be.